Hind Letîf Xidir. Eslam Letîf Xidir ku bi navê Hind dihate nasîn di sala 2000an de li bajarokê Tilşaîr ya girêdayî navçeya Deşîşa Hesekê hatiye dinê. Ji ber ku dibistana navîn li gund tune bû, ji bo berdewamkirina xwendina xwe diçe navçeya Şeda heya pola nihan xwendiye. Hin eşîrên ereba keçê xwe di temenekî biçûk de didin zewcandin. Hind jî dibe qurbana van urf û adetan û di temenê 15 salî de malbata wê wê bi yekî Iraqî re dizewicîne. Piştî sê heyvan dixwaze serdana malbata xwe bike û vedigere Dilşaîr. Wê demê Hind ducanî bû. Dema çûn û hatina di navbera sînorê Sûriye û Iraqê de hate girtin. Hevjîneyê bi hinceta ku rê nematê vekirin wê berda. Hind li gel malbata xwe ma û zaroka keç anî dinyayê. Keça wê ya niha çar salî ye bi tena xwe xwedî kir. Gelek caran hewl da ku bi kar û xebatê rêveberiya xwe ser de cih bigire û parastina mafê jinan bike. Lê ji ber urf û adetên malbatê nedihişt ku tevlî kar bibe. Piştî têkoşîneke bênavber di yekê mijdara 2020an de di Meclisa Dilşaîrê de dest bi kar dike. Hind pir bi şehadeta Hevrîn Xelef û Yadê Eqîde êşiya bû. Bi wê êşê xwest ku hemû jinên cîhanê jî ji bin zilma desthilatdariyê û sûreyên malbat û civakê rizgar bike. Seeda Feysel. Seîda Feysel El Hermas di sala 1993an de li bajarokê Dilşaîr ya girêdayî navçeya Deşîşaya Hesekê çavê xwe li jiyanê vekiriye. Bi eslê xwe ji eşîreta Cihêşî ye. Heya pola nihan xwendiye, piştre jî dizewice û dibe dayika du keçikan. Temenê keça wê ya mezin Meryemê salek û şeş meh e. Amaraya biçûk jî şeş mehî ye. Piştî ku du zarokên keç li pey hev tîne dinyayê, hevjînê wê wê berdide û barê xwedîkirina zarokan li ser milê wê dihêle. Ew jî mîna hind gelek caran bi rêveberên Kongra Star re têkildî danî da ku tevlî nava kar û xebatê jinan bibe. Ji bar çarenûsa wê mîna bi hezaran jinan bû. Piştî gelek hewldanan ew di yekê mijdara 2020an de dibe hevseroka Meclisa Deşîşa. Ji ber ku Hind û Se'da ji heman bajarokî bûn di eynî sal û mehê de daxwaza wa pêk hat û ketin nava xebatê. Hind û Se'da gelek caran ji hêla DAIŞ'ê ve rastî gefên serjêkirinê hatin lê dev ji doz û xeta xwe ya tekoşînê bernedan. Di 22 ê Çileya 2021an de çeteyên DAIŞ'ê êrîşî mala wan dike. Dest û çavê wa girtin û birin. Paşê bi awayekî hovane cenazeyê wa yê îşkencekirî hate dîtin. Piştî qetilkirina herduyan jî hîn jî malbatên Hind û Se'da rastî gefên DAIŞ'ê tên. Ji ber vê yekê heya heşt rojan jî cenazeyê wan nehate veşartin. Di sihûyekê Çileya 2021an de li navçeya Şedadê ya Kantona Hesekê wesîqeya şehadeta wan hate xwendin û cenazeyê wa li cihê ku lê hatine dinyayê û mezin bûne Tilşaîrê spartin axê. Rîma Îsa Mehmûd Rêveberiya Kongra Star a bajarê Hesekê di şexsê heval Hinid de û heval Se'da de em hemû şehîdê xeta azadiyê bîr tînin û em bejna xwe li ber wan tewînin û em sersaxiyê ji malbata heval Se'da û heval Hinid re dixwazin. Em soz didin hemû şehîdê xwe, hemû şehîdê xeta azadiyê, hemû şehîdê ku îro ked danîn, îro ku em wek hereka jin em li ser keda wan in, em ti carî ne keda heval Se'da, ne keda heval Hinid, Gine demek dirêj tevlî xebatê me bûbûn, em keda wan li erdê nahêlin û em ê vê xeta wan bişopînin heya dilopa xwîn di canê me de hebe. Ji ber ku soza me bi xwîna şehîda ye. Dema ku em bêjin soza me bi xwîna şehîda ye, ew şehîdana canê xwe ji bo me dane. Ti carî em keda wan li erdê nahêlin.